Gelê misilmanan kelamê Xwedê Teala ye. Kelamê Xwedê Teala şîfa e ji kê re ku îhanî îman bi va kelamana, va şorananên ku nu va kitaba kitaba Xwedê Teala ne. Enu dil li cem hetiya xwe dînê. Enu ku dil wextî dixwînê va kitabê Xwedê Teala va dila rehetiya xwe dîbînê. Şîfa e tê dê, rehmet tê dê, nûr tê dê. Ji kê re ku îhanî îman bi va kelamê Xwedê Teala anî gelê misilmanan. Usman bin Effan radiyallahu anhu dibê, Lew el-qulûbu selîme lema şebi'et min kelamî Rabbîha. Got heger dile saxlem bana va Qur'ana, va kelamê Xwedê Teala jê têr nadibûn. Erê wallah jê têr nadibûn. Heger ku dile saxlem bana wê zaniba şîfa di Qur'anê de ji çi nisaqê, ji çi musîbetê, çi belayê. Qur'anê bi neytî û îmanê sadiq wellahî bixwîne ser nisaxan de, ser ku çi hemû xemê te hebûn wellahî xeyrî kelamê Xwedê Teala ser te ranake vê hemû xemî û çi musîbet û bela. Em qisetekê bêjin yekî vî zemanî. Qiseta xwe bi xoce re got. Xoce re got ku xoce qisetê min bivî sibê ecêb e. Ne ecêb e li cem Xwedê Teala leno ne tiştek e. Got ez çûme tixtoran got min teswîr kir got hindirî min ve nihêrîn got kitlek e, seretan, misaxê pîs e li hindirî te de, topek e. Di hindirî te de çêbûye. Got min re werga gotim got ez pir êşam, pir min çetin bû. Got ez hatime mal. Got min nimiya xwe kir. Bane Rebbê xwe kir got min Quran xwend. Quran kelamê Xwedê Teala ne. Xwedê Teala got bes tişekî dike kun feyekûn, çêbe çêbe, rabe rabe gî du herfe tenê li cem Xwedê Teala ne tiştek e. Subhanallah. Got min Quran xwend xwend got ez gihîştime sûreteke tê de Xwedê Teala dibêje, Ve yeselûneke anil cîbal fequl yensifuha Rabbî nesfa. Ya hebîbê min tefsîrê vê sûretê, vê ayetê, got ji te pirs kine kafir, însanê îmanê nayîne bi Bê cebelan kêş to bibe rî qiyametê wextê qiyamet rabe got wan re bêje yensifuha Rabbî nesfa Xwedê Teala kêkî dûz bike tiştekî neyne got şuûrekî xerîb xwe kire dilî min îman her ku însan bi Quranê bi dilî xwe bixwîne îhsas tê dilî te got îhsaseke xerîb kete hindirî min got min re got. Ku wextê vay Îsa vay Xwedê Tealan cebelan kê dûz bike rê qiyametê ma nikane vê kitlê vay hindirî mi da vay bînî topeke çê bî dûz bike. Çi şor e çi kelam e pê re çê bû. Ku min destê xwe da ser şûnê birîniyê xwe da ser ku min got ya Reb ku ê hanî kanê cebelan dûz bike ma tu nikanî vê kitlê hindirî mi da rakî ya Reb. Û bi girî û bi girî û bana Xwedê Teala dike, Ya Reb! Tu kanî cebelan dûz bikî, ma tu nikanî vê di hindirî min de derxî vê kitlê rakî. Got min wanî û gîram. Got pê re min be'dî ayet qedand, nimiya xwe kir. Got ez sibê çûme min got ez teswîreke dinê bikim. Û çi teswîre kir ku wellahî tixtir got tiştek bi te re tune. Subhanallah innehullah. Innehullah. Xwedê Teala li cem tişkî ne tiştek e. Çi nisaxî bê, çi musîbet bê, çi bela bê, cem Xwedê Teala di herfin kun feyekûn, rabe rabe çê bibe çê bibe. Heta ku îmanê xwe îmanê dil da pir nebe, zêde nebe, nage vî îhsasî vî şuûrî. Fe Xwedê Teala dilekî sadiq, îmaneke qewîn bi kelamê Xwedê, bi qudretê Xwedê Teala dilî me da pir bike. Ya Rabbî tu ser giştî qedîr î, her tiştek cem te qolayê. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.